Bara me îro gelekî xweş bû. Xasmeyê me jî gelekî baş bû. Em spasiya we jî dikin ser exlaqê û le'ba we ya paqij. Ew jî ferîqa me ya Îttîhad Telebe ya Faîdeyê bû. Teban ev dewrî gelek xweş bû bi rastî. Di Remezanê de em her sal ewdîne dewrî halo xweş salê heta salê me hêviya wê ne. Û 50 ferîq bû. Teban ev niha haliyen dew merhela di duyê bû. Me karîbû em ê jî xilas bikin. Elhemdulillah em rebihîn îro ferqê sê gola sê bi yekî. Û înşallah dewra werê jî dewra rib'a em mitefeilin înşallah em bigihine dewrekî pêş de baş bê em cumhurê xwe gelekî ji xwe radîkin û amalê ev heqê. Ev dewriya serdem ev taban ev Remezanê dest pê kiriye. Ji ewilka Remezanê ve teqrîben 50 ferîqê tê de beşdar in û tertîbeke baş heye ji aliyê munezema serdem ve û em em îro mubara me ye jî Xwedê hez kin înşallah di dê ferîqê star e. Û xort gelek îstîfade ji vê dewrê dibînin û piştî piştî Remezanê ye û yanî ji yê yê di fitirê tê ji xwe darê dike yê yê bileyzê ji xwe tê dileyzê û halo erê dem çêkiriye û tertîb jî aliyê wa ye û licna tertîbê heye û hukam û ew jî hemû aliyê wa vene û tertîbeke gelekî baş heye. Îro ev dewriya wilo gelekî xweşî mezin ji 50 ferîqî dest pê dike. Vê kampa Domîzê ez ke li cine em heşt kes in vê dekê em alîkarîn xwe bexşin ji bo xatirê necaha vî dewrî û piştî fitûra ev alema hemû gelek hazir dibe elhemdulillah kêfxweş in em dibînin ji saet neh dest pê dikin heta 12 yekê bi şev tiştekî gelekî xweş e û serkeftin e em dixwazin mehebetekê neqeba vê alemê de çêkin alem gelekî mebsût e û kêfxweş e bi rastî ji ber roja ku mubara nebin ew çîk bin alem tê pirs dike ka kengî dewrî dibelişê ka Tiştekî gelekî xweş e bi rastî. Serkeftinê ji va hemû ferîqan dixwazim.